Ev vîrusa wekî hûn dizanin yekem car li bajarê Wuhan yê Çînê di dawiya 2019 de derket û piştre jî bi rêya Çînê yanî derbazî welatên dî bîn, derbazî Ewropa bî, derbazî Rojhilata Navîn bî, derbazî Amerîka bî. Em jî wekî parçeyekê ji Iraqê û ji Herêma Kurdistanê piştî ku ev vîrusa gihişt Îranê ji ber ku çûyînhatina navbeyna Iraqê û Îranê de berdewam heye û bi rêya bazirganî, bi rêya geştûguzarî ev çûyînhatin dewam dikir. Bî sedem ku ev vîruse ji Îranê jî derbazî nava Iraqê bibitin û piştî derbazî nava Iraqê bî derbazî Herêma Kurdistanê jî bûye. Tabii ki em wekî wargeha penaberan ya Mexmûrê hem nava sinir de ne yanî navbeyna Herêma Kurdistanê û Iraqê de em cih digirîn. Em jî wekî parçeyekê Iraqê êdî dikevin herêmekê rîsk beramberî vê vîrusê. Piştî ku em bêjin vîrus gihişt Kerkûk dawiya meha du em wekî tenduristiya wargehê û wekî meclisa gel ya wargehê yekser rêwşwênên taybet girêdayî koronayê tedbîrên pêwîst ma girtin ber xwe û ma vê meselê girt rojeva xwe. Ji ber wê çendê maseyekê ya krîzê hat avakirin. Di maseya krîzê de hem ji tenduristî hem jî ji saziyên dî yên wargehê ku têkilî bi vê meselê ve heyî endam tê de hene, nûnerên xwe hene û evane jî rojane rewşê dişopînin. Tiştê pêwîst, biryarên pêwîst tên girtin. Dema ku ev komîsyon ava bî jî hindek biryarên ku ji aliyê Meclisa Gel ve derbarê koronayê de hatî girtin û hindek biryarên wan xwe jî girtîn yekser xistin ew ê xistin pratîkê. Evane jî yekem car me dawiya meha du biryara rawestandina hemî şahî, cejn, dawet, merasîm, tören, tazî, xutbe yên ku di meha sê de hemî hatin rawestandin û cihên wekî qehwe û bîlardo û cihên ku xelk lê kom dibin hatin rawestandin. Yekem tedbîrên me ev in ji ber ku ev vîruse wekî hûn dizanin di nava cihên qerbalax de ji însanan derbazî însanan dibin. Bi rêya bêhnijînê, bi rêya kuxînê, bi rêya hewayê, bi rêya destdayîna hev ew dibin, bilov dibin û ev jî ev jî dema ku em bijîn ev qerebalaxane û ev cihê lêkombîn bêne kêmkirin yan jî bên qedexekirin em dikarin bêjîn pêşîlêgirtineke mezin çêdibitin û dibit asteng. Ji ber wê çendê jî ji ber wê çendê jî ev tişte hatin kirin û wekî dî wekî tîmên tenduristî mal bi mal mal bi mal hatin ew kirin hatin lêgerîn mal bi mal perwerde yanî di malê de wisa însan hatin zanokirin, malbat hatin zanokirin, bilavok hatin bilavkirin, panqart hatin daliqandin ji bo milet derbarê vê nexweşiyê de rêbazên xweparastinê de bêne zanokirin ev xebatine hatin kirin. Dîsa tîmên me yên tenduristî li xalên kontrolê yên hatin û çûyîn û wargehê de 24 saeta amade ne ji bo kesên ku dihatin nava wargehê kontrol bikin. Tevî piştî demekê dema ku me dît her ev nexweşî bilov dibit li Herêma Kurdistanê taybet piştî gihişt Hewlêr û Silêmanî û bajarên nêzîkî me êdî çûyînhatina nava wargehê jî hat qedexekirin. Yanî piştî demekê êdî hem ketina hundirê wargehê hat qedexekirin hem derketina ji derveyî wargehê hat qedexekirin. Tevî armanc jî ji bo ku em nehêlîn vîrus ji derve bête nava wargehê yan jî kesên me yên diçin ji derveyî wargehê ji bo ku vîrus bi xwe re neynin wargehê ev tedbîr hate girtin. Eger ne zarûrî bit ne neçarî bit çûyîna ji derve niha hatiye qedexekirin. Dîsa cihekê me yê karantîna hat çêkirin. Niha jî nêzîkî 72 kes di karantînayê de ne li gel me ne. Ev kesine kesên ku ji naverasta Iraqê yên ku hemwelatiyê wargehê ne mesela ji Basra cihên dî hatîn yan jî mesela ji Kerkûk ji Silêmanî ji wan cihan hatîn. Ji bo em tedbîrên xwe bigirîn. Ma wan kesan ê xistiye karantîneyê de. Em dikarî bêjin heta niha jî yanî hindek kes bêjin 12 13 roj di karantîneyê hindek kes 10 roj hindek kes heftiyekê di karantîneyê de rewşa wan tê şopandin rojê sê caran tîmên me yên tenduristî serdana wan dikin. Têhna leşê wan digirin nîşanên ku eger nîşanek lê hebin pirs dikin ew dikin ema heta vê deqê jî tu kesekê ku niha di karantîneyê de ew nebîne. Yanî tu nîşanekê korona li gel wan derneketine. Em dikarî bêjîn yanî ew kesên ku niha di karantîneyê de tenê ji bo tedbîr hatine girtin. Ne ku yan nîşanekê yan jî şubheyekê yan jî gomanekê ser he. Tenê eger hûn dizanin krîterên heyî yên ji aliyê Rêxistina Tenduristiyê Cîhanê ve hatî heta du heftiyan ev vîrusa şinî nîşanên xwe der dixin. Dema ku di du heftiyên van kesana xilos bîn û ev nîşanana gel nebin bi biryara komîsyoneke ya me ya pizîşka heye ya em jîn em dikarî bêjin kesên şarizayê zana hene. Dema bi biryara wan hat dayîn ji bo ku derbikevin wê ew kes werin derêxistin û biçin mala xwe nava malbatên xwe. Dîsa Ez dixwazim vê dê de nuqteyekê bêjim. Tabî kî ev tiştane hemî hatin kirin. Emo ji ber ku em wargehekê penaber anîn, nasnameyek ya me ya siyasî heye, em heman demê de statuyek ya me heye, em di heman demê de girêdayî neteweyên yekbûyî berpirsyartiyek ya wan ji bo me heye, wezîfeyên wan hene, heman demê de ji ber ku em nava Îdareya Hikûmeta Iraqê de ne, berpirsyartiya Hikûmeta Iraqê heye û heman demê de ji ber ku herêmekî û Kurdî ye, berpirsyartiyên Herêma Kurdistanê, Hikûmeta Herêma Kurdistanê heye û hîn jî dizanin ev nêzîkî yanî ji ji 2019 heyva heft ve were ji xwe ambargoyekê ser wargehê bî çûyîn hatin nebî. Dema ev vîruse jî ket herêmê, ket Iraqê, bêguman ji xwe niha giştî di Iraqê de Ew çêbiye yanî rewşeke awarte hatiye ew kirin, hatiye ragihandin. Çûyîn hatina nava bajaran de hatin rawestandin. Ev jî ji xwe barê me pitir girantir kir wekî wargeh. Ji ber ku rastî îmkanên me li vê dê gelek sinirdar in, gelek qisitlî ne. Yanî ji dermana bigire, ji cîhazên tibî bigire, ji pêwîstiyên pizîşkî bigire. Îmkanên me gelek gelek kêm in û heman demê de ji ber ku çûyîn hatin nebî ji ber ku ji xwe ev heft heşt meha yanî ambargoyek e ev îmkanên me hêj pitir kêmtir bûye û nêzîkî deh 12 hezar însan in. Piraniya wan jî jin zarok in, kesên temendar in, kesên pîr in, kesên ku nexweşiyên tansiyon, şekir, kanser û evane heyîn. Yên dem çima ez wê tiştê dibêjim ji ber ku hûn jî dizanin ev nexweşî piranî kesên ku Temen, kesên ku nexweşiyên kronîk heyî tûj dibin. Ê me li vê dê ne qasî pêwîst dermanê ji bo nexweşên kronîk heye. Me ne qasî pêwîst derfetên tibbî hene. Ev jî ji bo me gelek zorî dikêşin. Yanî rastî heta niha belkî hindik şansê me hindek ji ber tedbîrên ku me girtî heta niha nexweşekî wisa derneketiye. Ema eger sibê derbikevitin em ê çi bikîn ew ji bo me heta niha jî ne belî ye. Ji ber ku em nizanîn ne hikûmeta Iraqê qasî pêwîst alîkariya me dikin. Yanî wekî dabînkirina dermanan û pêdawîstiyên pizîşkî ne hikûmeta herêmê erkê ku dikeve ser milê wan pêk tînin yanî qasî pêwîst alîkariya hîç alîkarî jî nakin. Ne jî Neteweyên Yekbûyî heta yanî ev nexweşî derketiye heta niha ji aliyê Neteweyên Yekbûyî ve ne heyhetek ne şandeyek ne grûbek nehatiye ne serdana wargehê kiriye ne serdana nexweşxaneyê kiriye û ev jî ez pirê got qemerên we dixwazim bangawazî bikim. Bangawazî hem Neteweyên Yekbûyî hem hikûmeta Iraqê hem hikûmeta herêmê hem jî rastî ev rêxistinên însanî yên ku karên însanî dikin penaberan ve mijûlin. Ez dixwazim banî wan bikim, bangawazî li wan bikim ku erkê xwe pêk bînin, serdana qempê bikin, pêwîstiyên pizîşkî dabîn bikin, em bikaribîn herî kêm midahleyekê bikîn.